Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Navê te çi ye? Navê min? Na, navê te. Navê min Erê, navê te çi ye? Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Navê wî Bawer e. Tu hişt be. Tu çend salî yî? Ez. E, Ez 28 salî me. tu 28 salî yî. Erê 28 salî me. Ew 28 salî ye. Ev kî ye? Va. Erê, ew kî ye? Ev. E, Hevalê min e. kî ye? Hevalê te ye, kî ye ew? Azad e. Navê wî azad e? Erê, navê min Azad e. Erê navê wî azad e. Tu ji ku yî? Ez. Erê, tu. Ez. Erê, tu ji ku yî? Ez jî Dêrsimê me. Dersim. He. Dersim. Ev nav tu ne ye? Çava tuna ye. Ez tere dibêjim. Ez jî Dêrsimê me. Kura Mersim tu ne ye? Heye. Ez jî Dêrsimê tên. Ka bisekine. Dersim. Ha! Tunceli. Tu ji Tunceli yî. Çêlî. Tunceli. Na ez jî Dêrsimê me. Tamam mı nivîsan? Tu ji Tunceli yî. Mersim tu ne? Tunceli. Allah. Hevalê te ji ku ye? Ha. Tu Erê. jî Ez. Erê tu lê ez ji bawer dipirsim. Hevalê te ji ku ye? Tu jî ku yî? Ez ji Dêrikê me. Ew jî Dêrikê ye. Ew ji derik çi ye? Derik merik tu ne? Derik yani deriye pıçık. Çawa tu ne? Ev çi ye? Tu ne? Bisekine. Derik. Ha Maliki. Tu ji Malikiye ye. Na, ne Malike, Dêrikê. Na, Dêrikê ye. Tamam derik merik bardın. Maliki. Allah. Bavê te ji ku ye? Yeviye. Ete. Bavê Yemin. te ji ku ye? Bavê min jî Dêrsimê ye. Bavê te ji Tunceliye ye. Dêrsimê ye. Tunceli hûş be. Ete ji ku ye? Emin? Erê bavê te ji ku ye? Bavê min jî ji Dêrikê ye. Bavê wî jî Dêrikê ye. Bavê Azad ji Malikiye ye. Tamam. Çikiye ye? Malikiye. Heşmet tamam. Bavê te çi karî dike? Bavê te çıkar dike. Ete. Yemin. Bavê te çi karî dike? Erê bavê te çi karî dike? Bavê min çıkar... Welat parêz e. Welat parêz çi ye? Bavê te çi karî dike? Karî wî çi ye? Welat parêz nekare. Dêrsimê ye welat parêz e. Tamam. Welat parêz. Ha tamam. Bavê te korucu ye. Bavê te korucu ye. Bavê min welat parêz e. Şirvan e. Tamam welat parêz yani korucu ye. Na, welat parêz şirvan e. Şirvana Kurdan e. Heşmet tamam. Bavê te welat parêz tünel vedirî. Korucu ye tamam. Tu Allah İngilizce Allah. dizanî. Heşmet. Tu İngilizce dizanî. Ez. Erê. Na, nizanim. Tu İngilizce dizanî. Na, ez İngilizî nizanim. Hevalê te İngilizce dizane. Hevalê min bi İngilizî dizane. Hevalê wî jî bi İngilîzî nizane. Tu jî İngilizce nizanî. Ez jî bi İngilizî Hûn her nizanim. du jî İngilizce nizanın. Tamam. Na, İngilizî Hûn nizanim. bi Almanî dizanın. Almani. Ev jî zimane. Hûn bi Almanî jî nizanın. Hûn bi Çînî dizanın. Ev Arapkî zane bawerim. Hûn bi Çînî jî nizanın. Hûn bi kîjan zimanî dizanın? Hûn ne bi İngilizî de nizanın. Hûn bi Almanî nizanın. Hûn bi Çînî nizanın. Hûn bi kîjan zimanî dizanın? Kurdî dizanin. Em bi zimanê Kurdî dizanin. Kurdî mirdî tu ne ye? Navê zimanekî xweşik bêjin. Kurmancı. Zimane Kurmancı xweşik çi ye? e. Ew tu ne?
Zanzaki. Zamaneki normal bejin, normal. Ha. Yani İngilizce, Fransi, Türki, Arabi, Almani, İspanyoli, ev zamanı normalin. Kürdi çiye? Yani Kürdi ne zamanı? Kürdi ne zaman? Tüne kardeşim, tüne. Çava ne zamanı? Kürdi tüne kardeşim. Kürdi bece Kürdi ne zamanı? Erzan. Na yeve zamanın. Yeme zaman ne zamanın ha? Kara bir zamanı insanan bir peyve, hoşki bir peyve. Çı Kürdi mürdi. Şudu be kuru. Kara Bilmiyor. Tego çi? Hum kijan zamanı dizanin. Ez çi binivisinim? Zamanı ki insan jevdu fahm bikin. Ha, az ji bota bejim. Em Kürdin, am bi zamanê Kurdî dizanin. Ne bir isti tu? Yani hun ji güney doğini û hun bi zamanekî dipeyvin ku kes jê fahm nake. Zamanı ki peyvin ku kes şey fam neke. Şimdi ev kesin ev fam dike adama kas bağır dikim. Na? Lê ew naxwaze fam bike. Tu ne xazi fam bike? Ew naxwaze. Va güney doğuye, va korucuye, va zamanı, va Tamam ne ne nisan zamanı. bese. Tiştek kaç de bir amışlar Kürdi abicim mürdi Kürdi. tüne rabin. Tamam harın. Projek vere malamen zani vere Kürdistan'ı. Şunu aktıdı beji güney doğu. Kurdistan Mürdistan tüne. Vere eştera bejim. Tuye bineri. Doğu kuye, güney kuye, Kürdi kuye, Zolu Kurdî heye geçiye, Kurman tune, geçiye. zaman heye tune. Vere. Kadro kıymeti de başlanın vere. İroj em ê fêr bibin bê mirov çawa dibêje ka gelo mirov ji kîjan bajarî ji kîjan welatî tê. Melê? Pirsa me çi ye? Em dibêjin tu ji ku yî? Tu ji ku yî? Hûn dibînin? Eri. Wek ku bi İngilîzî dibêjin where are you from? An jî bi Fransî dibêjin tu viens d'où? I am from Kurdistan. Baş e tu bi kurmancî tê çawa bibêjî? Aha. Ez be Kurdistanım. Na. Mirov ji yê bikartîne. Hûn dibînin ku bi İngilîzî from tê bikaranîn û bi Fransî jî du tê bikaranîn, hingê bi Kurdî jî em ji bikartînin. Em dibêjin ez ji Diyarbekirê me. Ez ji Diyarbakır'e me. Ez ji Mêrdînê me. Ji Mêrdînê me. Bawer tu ji ku yî? Ez ji Dersim'e me. Azad tu ji ku yî? Ez ji Colemêrgê me. Ez ji Duhokê me. Ez ji Duhokê me. Ez ji Duhokê'ye. Ez ji Amediyê me. Ez ji Amêdiyê me. Ez ji Amediye me. Tu ji Amediyê yî. Ez ji Qamişloyê me. Ez ji Qamişloyê me. Tu ji Kamışlo'yê. Ez ji Mehabadê me. Ez ji Mehabadê me. Ez ji Mahabadê me. Gava ku mirov neyniyayê bikartîne, mirov çi dike? Tiştek neke. Her car mirov neyê lêzî dike. Melê? Hûn dibînin ku dîsa em lêkere bûyînê bikartînin. Ez ji Culemêrgê me. Me dibe lêkere bûyînê. Hingê mirov dîsa neyê tîne, nava hevokê mirov dibêje ez ne ji Culemêrgê me. Ez ne ji Colemêrgê me. Ez ne ji Diyarbekirê me. Ez ne ji Diyarbekirê me. Tu ne ji Diyarbakır'e. We fam kir? Eri. Ez. Erê, tu ji ku yî? Ez ji Dersim'e me. Dersim. He. Dersim. Ev nav tu ne ye? Çava tunaye. Eştara dibêjim. Ez ji Dersim'e me.
Kura Dersim Mersim tüne. Heye. Ez dersim etim. Ka bisekine. Dersim. Ha! Tunceli. Tunceli. Çiğli. Tunceli. Na ez dersim eme. Tamam mı Nivisan? Tunceli. Dersim Mersim tüne. Tunceli. Allah Allah. Havale teşkuye. Ha. Ere. Ez. Ere tu le ajü bavar de pırsim. Havale teşkuye. Tujkuy. Ez ji Derikê me. Ev derik ye. Derikçiye. Derik merik tüne. Derik yani deriye pıçık. Çawa tune. Ev çi? Tune. Bir sekine. Derik. Ha Maliki. Tuj Malikiye ya. Na ne Malike Derikê. Na derik ye. Tamam derik merik bardın. Maliki. Allah Allah. Bave teşkuye. Yeviye. Ete. Bave Yemin. teşkuye. Abi mi dersim ye? Bave te ji Tunceliye ya. Dersim ye. Tunceli huşbe. Teşkuye. Emin. Ere bave teşkuye. Bavê min jî ji Derikê ye. Abi ji derik ye. Bave azad ji Malikiye ya. Tamam. Çikiye ye? Malikiye. Huşbe tamam. Bave te çıkarıydık. Abi te çıkardık. Ete. Yemin. Bave te çıkardık. Ere bave te çıkarıydık. Abi mi çıkar... Velat Paris ye. Velat Paris çiye. Bave te çıkarıydık. Kariviş ya. Velat Paris ne kare? Dersim ye velat Paris ye. Tamam. Velat Paris. Ha tamam. Bave te korucuya. Abi te kurucu. Abi mi velat Paris ye. Şirvane. Tamam Velat Paris yani korucuya. Na velat Paris şirvane. Şirvane kurdane. Hışmet tamam. Bavete Velat Paris tünel vederi. Korucuya tamam. Tüb Allah İngilizce Allah. dizani. Hışmet. Tüb İngilizce dizani. Evet. Ere. Na nizanım. Tüb İngilizce dizani. Na yaz İngilizce nizanım. Havale tabi İngilizce dizane. Havalemin bir İngilizce dizane. Hevalê wî jî bi İngilîzî nizane. Tüjü bir İngilizce nizanı. Ez jî bi İngilizce Her nizanım. tüjü bir İngilizce nizanın. Tamam. Na İngilizce Hun nizanım. bu Almani dizanın. Almani. Ev şu zamanı. Hun bu Almanici nizanın. Hun bir Çini dizanın. Ev Arapki zane bavarım. Hun bir Çinici nizanın. Hun bir Kijan zamanı dizanın. Hun hep İngilizce nizanın. Hun bu Almani nizanın. Hun bir Çini nizanın. Hun bir Kijan zamanı dizanın. Kurdi dizanın. Em bi zimanê Kurdî dizanin. Kurdî mirdî tine. Navê zimanekî xweşik bêjin. Kurmancı. Zımarak haşike. Ew tune. Zazaki. Zimanekî normal bêjin. Normal. Ha. Yani İngilizce, Fransız, Türkî, Arabi, Almani, İspanyolî ev zimanım normalim. Kurdî çiye? Yani Kurdî ne zimanê? Kurdî ne zaman? Tune kardeşim tune. Çawa ne zimanê? Mane Kurdî, buname. Mani ne ya?